كارو لسامي بهبره مواينه يكنو ببن بشادوا وانا يامه آسيايا نافي وانا يامه پربونا شیناتین بتوف شیناتین بتو این بکلیلک ام گش جورزا بهاری حزدک چما جبرکو در دورامه تجه گلی و گلی رنگین دبن گلی زر جشین جسپی جسور بهنا خوش ام تبدا جي حزدك ليه اف كليلك جبو تشنن هما جبو بس ديمنك يخشك بدن دردورامه يان اركك وي هي اركي في كليلكي تشي واف كليلك تشي اني انها ناسبك قربون لجمشيناتيا شيناتي جبوكو خو بپاريزه ونفشنو بده تشدركي خو پردكه امي ايرو لبتا پربوني لجم شيناتيين بتو اين بكليك امي لبتا پربوني لجم شيناتيين بتو چيه كليلك ما قو چيه كليلك كليل يعني بيناساكي بدني كليل لبتا فربوني لجام شيناتيين بكليل كان اف بيناسا كليل كي نبدي فيكو ام في كليل كي جي ناس بكن چد هندري ويد هاي چلبات ديد هالي چاوا بويرا فربوني بيكتينه مي امي ورين امي كليل كيجي بهبره ناس بكن ماغو كليل تشيه لباتا فربونه لجم شيناتيه بكليل جبركو كليل لجم شيناتين بكليل تليتن ورن امي كليل كي ناس بكن كليل كي جي تشبيكتي اف كليل كا اف كليل كامين اف ام تشجي بريجنها اف بفقاها يعني أفشاغها رنجي كسكة نافي وينا تابلو اف بلين كسك وكوفكي بالا خبدني كسكة رنجي بي كسكة وكوفكي بلين يان امي بيجن بلين كاس ينچه كوفكي اف بلين رنگين اف بلين هان افين رنگين رنگي خوشك دي كليل كي بلين رنگين بلين رنگين لباتاها بالا خو بدني نبي تشاوايا اف هيك دانك هيك دانك اف بوري عمية اف سرقوق عمية
سرگوگانێر و ئەف تایها ئەف تای سەرگۆگانێر بە ئەم ژێر دەبێژن دووڤک بالا خۆ بدن کولîلکê کولîلک ji çi pêk tê bine tablo pelên kesk yên kovik pelên rengîn ev ê goreng dide kulîlkê hêkdank çi hundirê hêkdankê de heye hêkdank şane tê de hene ê ev hêkin ha hundirê hêkdankê de hêkdank boriya me sergoga me ev jî sergoganê ev jî dû tablo çi erkê tabloye tablo kulîlkê gişî hildigire radihêjê dî tablo erkê tablo çi ye kulîlkê hildigire pelên kesk çi erkê wê nayê bala xwe bidin pelê kesk ahwilo kulîlkê bi hev vedigire parastina kulîlkê dike parastina kulîlkê dike ev pelên kesk e çi erkê pelên rengîn in mane em bêjin pelên rengîn bala kêziya dikişîne û ya mêşên hingiv û ya perperîka ji bo dûr bergirtin çê bibe ji bo kişandina bala kêza bikişîne û ev pelên rengîn bi pelên kovikê re lebatên pirbûnê li cem kulîlkê diparêzin bala xwe bidî çawa li derdora wê ne ev lebatê pirbûnê di hundirê kulîlkê de ev lebata mêyê û ev lebatên nêrê wana diparêzin pelên kesk û pelên rengîn wan diparêzin lebata mêş çi pêk tê bala xwe bidinê ev lebata mêyê di hundirê kulîlkê de sergoga me boriya me û hêkdan ev lebeta me ye lebeta nêr ji dûvikê pêk tê û ji sergogê nêr ev sergogê nêr toz di hundirê wê de ev toz ev toz di hundirê van sergoga heye me nas kir bê kulîlk çi pêk tê kam hevre vegerînin tablo pelên kovikî pelên kesk pelên rengîn û lebeta me û lebeta nêr lebeta me ji çi pêk dihat lebeta me ji sergoga me boriya me û ji hêkdanka lebeta nêr ji çi pêk dihat ji dûvik û sergoga nêr ev kulîlka me bû anha îca pirbûn pirbûn çi ye pirbûn ew bûyera ku biriya wê hemû zindiyên weke xwe derdixin holê û nifşên xwe diparêzin me got pirbûn çi ye kam vegerînin ew bûyera ku biriya wê hemû zindiyên weke xwe derdixin holê û nifşên xwe diparêzin ev pirbûn e îca pirbûn çawa çê dibe li cem şînatiyan di du qonaxa çê dibe di çend qonaxa çê dibe di du qonaxa de qonaxên pirbûnê li cem şînatiyan şînatiyê bu kulîlk du qonaxin
تۆزبوون و بەرگرتن. تۆزبوون. ما گوت چەند قۆناغ هاتخۆ پردەکە شیناتیان بکولیک دو قۆناغە تۆزبوون و بەرگرتن. قۆناغا یەکەم تۆزبوون. تۆزبوون چییە؟ دەماگەیان بێ تۆزبوون چییە؟ وەرن لەسەر وێنەیە. دەما بۆ ئەف تۆزە ها و بێ تۆزێت بینن ها ئەف بنێ ژناوێ وێ تێ ها تۆزبوون تۆز. ئەف تۆزا سەر سەرگۆگێ نێر. دەما گۆ تێڤە گۆ هەستن و تێ سەر سەرگۆگامێ ئەف بوویەرە ها ئەف ژێر بێژن بوویەرە تۆزبوونێ. ئەف چی دەربێژن؟ بوویەرە تۆزبوونێ. پێناساکێ بێ بدنێ تۆزبوون چییە؟ ئەو بوویەرە کۆبرییا وێ تۆزا کولیلکێ ji سەرگۆگێن نێر تێڤە گۆ هەستن سەر سەرگۆگێ نێر. چییە؟ ئەو بوویەرە کۆ بریا وێ تۆزا کولیلکێ ji سەرگۆگێ نێر بەر bi سەرگۆگێ بێڤە تێڤە گۆ هەستن. û vî awayî tozbûn çê dibe. Ev tozbûn. Îca tozbûn di şêweyê wên hene. Çend şêweyê tozbûnê hene? Di du. Di şêweyê tozbûnê hene. Di şêweyê wê hene min e. Tozbûna xweber, tozbûna nexweber. Tozbûna xweber, tozbûna nexweber. Em ê şîrove bikin bi xêzkirinê ji bo em xweşik tê bigirin. Ma got tozbûn di şêweyê wê hene tozbûna xweber, tozbûna nexweber. Kengî em ji tozbûnê dibêjin tozbûna xweber. Bala xwe bidin kulîlka me. Ev kulîlke ev tabloye lebeta me lebetên me dema ku bala xwe bidin ev kulîlka me yên dema ku lebetên nêr û lebeta me di heman kulîlkê de be. Bala xwe bidin lebetên nêr û lebetên me di heman kulîlkê de be em jê dibêjin gava got tozbûn çê dibe tozbûn ev jê dibêjin tozbûna xweber. Ev jê dibêjin tozbûna xweber. Dema got lebetên nêr û me di heman kulîlkê de be. Ev tozbûna xweber. Kengî dibe tozbûna nexweber? Tozbûna nexweber ev kulîlke çi lebet tê de heye? Lebeta me telê tê de heye. Lebeta nêr tê de tileyê. Kulîlkek de lebetên nêr tê de hene lê lebetên me tê tileye. Ev çi pêwîst e çi jêr lazim e? Jêr lazim e tiştek bi saya wê ev toza li vir bigihe ji vê dekê. Ev em jêr dibêjin ya nexweber. Dibe got ev her du kulîlk di darekê de bin, di şînatiyekê de bin,
دبه بو اف هر دو دا جی باش قبل لێ ji heman cûrê bin divê ji heman cûrê bin me got qonaxê pirbûnê li cem şînatiyên bi kulîl çend qonaxê pirbûnê hene tozbûn û bergirtin me got tozbûn jî çend şêweyê wê hebûn diddo di şêweyê wê hebûn tozbûna xweber tozbûna nexweber kengî tozbûn xweber e dema got li betê nêrûmê di heman kulîlkê de be di heman kulîlkê de be ew dibe tozbûna xweber lê dema ku li betê nêr di kulîlkê de bin li betê mêr di kulîlkek dibe lê ji heman cûreyê bin ev jê dibêjin a nexweber yan şînatiyek hemû li betên wê mêne şînatiyeke di hemû li betê wê nêrin lê ji heman cûrê bin yani dara sêva dara sêva dara pirtiqala kulîlkê nêr êvê darê kulîlkê mê êvê darê ew tozbûn dema got navbera wan çê bin tozbûna wan ya nexweber bin di vî awayî em ê wana xwedawî bikin hîna me berdewam nekiriye lê em ê wanayekê dî em ê berdewam bikin em ê bergirtinê bibin heta wayaneke dî ez we bibînim li kêf û xweşiyê